Slav, roj baş hevanno. Du hêvarê min û hevalê xwe ronî riha me bernameyekî gelekî balkêş çêkir, gelekî serkeftî bû. Cara yekeme di medya civakî de ew qas deng veda. Gelek derdoran ew vîdyoa me qut kirin, ji nav hev belav kirin, derxistin û bi xwe par vekirin. Me fehm kir ku maqduriyetekî pir ciddî ya vê malbatê heye. Gelek derdor bêdengin, xwe vedişêrin, deng dernaxin û gelek derdor jî di nava têkoşînê de mücadelê dane dixwazin îtibara vê ailê dîsa lê vegerîne. Yani îade îtibar pir mühim e. Me pê deranî ku daxwaza gel ew e ku em li ser vê mijarê hinek din rawestin, hinek din lêkolîn bikin. Maqduriyeta malbatê hinekî derxin ser rûyê avê. Mesele çi ye? Ber vê kudrê ve diçe. Adaleta Tirkiye çima bi taybetî hewl dide vê malbatê ceza bike? Çima kesekî ku jêr li holê ye, kifşe, bi xwe îtiraf kiriye, li xwe mikur hatiye, cezayê wî tenê 4 sal û 6 mehe, ama sê ferdên din ê malbatê ku yek ji wan zarokekî 18 salî ye, cezayê muebbetê li wan hatiye birîn. Çima? Xêr e. Di ser de jî tu delîl, îspat tune di destê tu kesekî de. Mesele ev e. Dikarîbûn hinekî rawestiyana pêşta darizandin çêbûye, pêş hikûmî gelekî zêde heye. Yê herî zêde malbatê değişînê jî bêîtîbarkirina wan e. Ew îddiayên bêexlaqî li hember vê malbatê ye. Em Arîf Güran re bavê Narînê em jê re spas dikin û her wiha dapîra malbatê hebû. Doh gelek şîrîn bû, hat behs kir. Hûn bala xwe bidinê di wê vîdyoyê de behsa îşkenceya dewleta Tirkiye ya salê nodî dike. Çawa hêzên dewletî çûne gundê wan şewitandine, çawa destê hevjînê wî yani mêrê wî, çawa dane ser sobê şewitandine. Yani zulma ku li wan hatiye kirin behsa wê dike û vê dereceyê sîtema wê heye. Çima em bi tenê hatin hîştin ji alî hêzên Kurdî ve? Pêşengên Kurdan çima em tenê hîştin xwedî li me derneketin? Ka me xwesa êş cefa kişand, me jî derd û kulê Kurda kişand. Em jî bûn qurbana vê dew û doza Kurd û Kurdistanê ama em bi tenê hatin hîştin. Ev sîtema wî ne ji bo edaleta Tirkiye, ne ji bo cîhana Tirkiye, ji bo rûspiyên Kurdan, cemaetên Kurdan, ji bo rêberên siyasî Kurdan e. Yani malbat gelek spas dike. Ji birêz Sevilay Çelenk re her wiha Ömer Faruk Gergerîoğlu re her du ji wekîlê me Dem Partiye ne ji nêz ve eleqedar bûn meselê re. Hevanno em ê demên pêşme de çê bikin bernameyên li ser vê mijarê bi malbatê re. Nihan û çên ku min amade kirine ji we re pêşkeş bikim. Di çarçoveya lêpirsîna gendeliyê ya di derbarê şaredariya bajarê Stenbolê de bi tohmeta wergirtin û dayîna bertêl sextekariya di îhaleyan de 14 kes hatin binçavkirin. Ji bo 18 kesan biryara binçavkirinê hatibû dayîn ji xwe. Li gorî agahiyan biryarê yani hunermend Erdal Erzinca jî di nava wan kesan de ye ku îro hatiye binçavkirin. Serdozgeriya Komarê ya Stenbolê ragihand ku lêpirsîn berdewam dike. Heta niha di çarçoveya aynî lêpirsê de 303 kes hatine binçavkirin ku ji wan 97 kes hatine girtin. 206 kes jî bi şertê kontrola dadî hatin berdan. Her wiha hate eşkerekirin ku 41 kes ê deste serkirî. 73 kes di çarçoveya yasaya poşmaniyê de îfade dane. Ji wan 39 kes hatine berdan. Tamam, wisa hêjmar hinekî tev li heve yani hinekî wan hatine girtin, binçavkirin, hinekî wan serbest, hinekî wan jî îtirafkirina hatine berdan. Wezareta Karê Derve ya Amerîkaya ragihand ku wan karûbarên balyozxane, karûbarên konsolosxaneyên xwe yên li Bexda û Hewlêrê asayî kirine, karmend êdî dikarin vegerin ser karê xwe yên li Hewlêrê û Bexdayê. Hemû karmendên ku ji ber metirsiyên ewlehiyê yên şerê 12 rojî yê İsraîl û Îranê karê xwe bi cî de hîştibûn. Niha êdî û vedigerin ser karê xwe berdevka Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê Tamî Brûseyê doh di konferansekê rojnamegerî re ragihand. Wezîrê Karê Derve ya Amerîkayê Marco Rubio biryar daye dawî la rewşa ne asayî bîne, rewşa awarte. Di vê navberê de got ew karmendên ku baweyekê demkî ji bo derva Iraqê hatibûn veguhestin,
Ew gav bi gav dest bi vegera li balyozxaneya Amerîkayê ya li Bexdayê û konsolosxaneya giştî ya li Hewlêrê bikin. Amerîkayê çend roj beriya êrişên İsraîlê beşekî memûrê xwe, karmendê xwe, beşekî din jî piştî êrişên li İranê vekişandibûn. Niha carekê din êdî biryar daye ku ev kes dikarin vegerin ciyê xwe, xebatê xwe ji ciyê mayî bidomînin. Berdevka Wezîreta Karê Derve ya Amerîkayê got mijara federalîzmê wekî çareseriyekê ji bo siberoja Sûriyê ji Sûriyeyan bixwara tê hîştin. Yani ev ne mesela me ye, mesela milletê Sûriyê ye. Yani divê xelkê Sûriyê biryarê li ser vê yekê bide, ême destê me da tiştekî tune ye. Em nikarin biryar bidin. Berdevka Wezîreta Karê Derve ya Amerîkayê dîsa Tammy Bruce'yê di konferanseke rojnamegeriyê de pirsên Diyar Kurde bersivand ji Rûdawê re dixebite ev hevalên rojnameger li ser sîstema federalîzmê û her wiha li ser rêveberiya xweseriyê pirs jê pirsiye û Bruceê jî bersiv daye zanîn ku biryardayîna li ser vê mijarê pêwîstî bi wê heye ku mirov li cewhera wê yekê binêre ka çi tişt mümkün e, çi tişt nemümkün e. Divê Sûriye bixwe li ser biryarê bisekine. Divê qonaqê de tiştê ji bo Amerîkayê girîng e çi ye? Yek peydakirina aramî û aştiyê li Sûriyê, piştre avakirina hikûmeteke ku nûnertiya hemû Sûriyeyan dike. Çimkî dîrokê nîşan daye ku eger hinek alî ji çemberê werin derxistin, yani ji çarçoveya xebatê, ji biryaran werin derxistin, ka wê çi biqewime dibe em hemî dizanin. Ji ber vê yekê pêşniyaz dike ku hemû kêmenetewe millet ên li Sûriyê di biryaran de ciyê xwe bigirin, kes li derve nehîştin. Eger were hîştin, kaos çê dibe. Lê mesela federasyonê de jî divê qirar ne destê me de ye, qirar a milletê Sûriye. Eger biryar bidin me em dikarin çi bikin? Dibêje ev canika berdevka Wezîreta Karê Derve ya Amerîkayê. Lêbelê berdevkê karûbarên derve yê Partiya Yeketiya Demokratîk Peyedê Salih Müslim jî dibêje ev di derbarê ev Tom Barak de xuya Tom Barak ew jî aciz kiriye, gelek kesan aciz kiriye bi wan gotinê xwe ku mîna bibêje ji bo Kurdan tu tiştekî mümkün nine, tenê rêyekî helpêşiya Kurdan daxilê nava civaka Sûriyê bibin, bihelin. Dibêje em ji bo Kurdan dewleteke neteweyî naxwazin, gotibû Barak, Tom Barak. Ha Salih Müslim jî dibêje bi vê gotina xwe hewl dide bi Tirkiye re xweş bilîze, nîşan dide xwe di çavê Tirkan de mirovekî baş nîşan bide. Her wiha hewl dide me mecbûr bike ku em teslîmê zihniyeta ku beriya salan me li dijî wî tê koşiya şer kir, dixwaze me teslîmê vê zihniyetê bike. Em vê nêzîkatiyê tiştê ku hewl dide bike, em dizanin haya me jî heye Tom Barak dixwaze çi bike, dixwaze di çavê kî de şirîn bibe, haya me jî heye. û tiştekî dijî em zanin kîjan hêz van gotinan bi Tom Barak dide gotin em wî jî dizanin nas dikin balê dikişîne ser dewleta Tirkiye elbet. Salih Müslim berdevkê artêşa İsraîlê ragihand ku wan di çarçoveya destwerdana dişarê hêzên ewlehiyê yên Sûriye û Durziyan de zêdetirî 100 carî êrişê başûrê Sûriyê kirine. Berdevkê artêşa İsraîlê Avîşay Adreya li ser şarê li bajarê Swêdayê yê Sûriyê diyar kir êrişên li avahiyên sererkaniya giştî ya Sûriyê, êrişên li ser koşka serokkomariyê ya li Şamê dibe mekiriye, pişras kirt, li xwe girt. Adreya da zanîn ku İsraîl hewl dide li ser sînorê xwe yê hevbeş rûbirûyê komên dijmin bibe û piştgiriyê bide Durziyan. Konseya Ewlehiyê ya Netewên Yekbûyî jî civînekî taybet li darxist li ser vê mesela şerê di navbera em nebêjin şer jî em bêjin êrişê artêşa Sûriye ya li ser Durziyan de konferansekî rûniştinekî taybet li darxist gelek kes axivîn lêbelê vikû vala tiştekî tê de tune ye. Yani hem İsraîlê şer mezar dike çima êrişê ser Şamê kiriye û hem jî gelek aliyan tenê sûcbar dike ama çareserî tune ye. Ji bo pergaleke siyasî were dîtin, ji bo ku Kurd, Durzû di rêveberî de ciyê xwe bigirin, meclîseke pirrengî ava bibe, pêşniyaza Netewên Yekbûyî tune ye. Tenê tiştekî dibêjin. Vîya êriş kiriye em şermezar dikin, fikarê me hene, endîşa me xilas. Çareseriyekê siyasî maqûl pêşniyazê Sûriyê nakin.
vê dîmenê bînim nîşanê we bidim jinên durzû weke jinên Kurdên êzîdî çawa hatin revandin bi eynî awê xistine otomobîlan direvin û xuyayê îşkenceyê jî li wan kirine malê wan şewitandine na tiştek ev e mesela binêrin يرضيك الحال يا حكمة الهجري يرضيك حال هالناس وهالنساء وهالأطفال يرضيك الحال يا حكمة الهجري كف بلاءك عن أهل سويدة وكف بلاءك عن الطائفة الدرزية. الطائفة الدرزية هي من أصول سورية وأهلنا em zêde jî cih nedin wan hevanna ev canika hûn dibînin youtuberekî pir meşhûr e li welatê Asyayê ji hatiye Tirkiye jî geriya ye îşaretê serkeftinê dike. İşaretê serkeftinê mana wî V ye. V yani Victoria. Victoria yani di Latînî de tê mana serkeftin. Merû diçe derekî Victoire bi dest dixe. Victoria serkeftinê bi dest dixe. İja li dünya alemê li her derê êdî dibe V yani. It's a video. I know, I understand. But it's forbidden. Yeah. Video is forbidden? No. For the, making this sign, okay? Oh, this sign is forbidden? Yes. In your culture, it's with peace, but unfortunately, in Oh, Turkey, I'm it's sorry. it's about terrorism. I'm so sorry. Oh my god, I did not know that. Did you guys know? I've been using peace sign everywhere. Let me ask, actually, if finger hearts works, how about this one? It's okay. No This one, okay. It's a small heart. Yeah. Oh, you know this? Yeah. Oh. It's a video. I know. I Mesele ev e yani êdî turistan jî firq kiriye ku pergalekî çawa li Tirkiyeyê êdî merû nikare îşaretê Victoria jî bike li Tirkiye. Hevan û ez ji we re spas dikim hin hevalan alîkariyên aborî şandine hûn her hebin. Ev ê eger hûn pêlêkin vê derê de tiştekî derdikeve. A vê derê de hûn dikarin bibin abone, dikarin bibin û vê derê mesela şoreşker hûn pêlêkin ne euro ye, berxwedan heye, serqebûn heye. Li gorî wî hûn ji xwe re hildibijêrin. Hevalên ku bixwazin ji hevalê me ê rojnameger re alîkariya aborî bişînin, pir bi kêfxweşî em dikarin bibin navbênkar, em qebûl dikin. Bi vîya wê bütçeyeke me ya rojnamegeran çêdibe, em dikarin zêdetir xizmetê bikin. Çima nebe? Tiştekî baş e dibêjim merûv milletê Kurd, siyasetmedarên Kurd, karsazên Kurd merûv xwedî li hev derkeve rojnamegerên Kurd çima nebe? Xweş e yani em ret nakin ya rastî. Siyasetmedara Kurd Gülten Kişana ku beşdarê merasima dîrokî ya şewitandina çekan bibû di derheqê wê pêvajoyê de ji Anefêra Axifî bersiv da pirsên hevalê me rojnameger Gülten Kişanak diyar kir ku şewitandina çekan gavekê wisa bû ku ji pêşerojê re bûye hêvî bi xwe re berpirsyarî aniye dibêje keliyeke dîrokî bû wê bandoreke mezin li geşedanên ji neha û pêve bike wê ev merasim tim û tim were bibîranîn meselekî gelekî mühîm e. Heta niha nehatiye dîtin li Tirkiye û li rojata navîn. Gülten Kişanak pêvajoyên aştiye yên berê nirxandin. Ev yekanî ziman. Herî dawiyê pêvajoya di salên 2013-2015 de hebû. Beriya wê pêvajoya sala 2009 ya Osloyê hebû. Min baweyekî rast şahediya van pêvajoyan kiriye. Îro bê garantiyekî yasayî mirovên ji bo aştiyê dihatin tev li Tirkiye dihatin girtin. Me ev yek bi çavê xwe dît di wan pêvajoyên berê de erê biryardarî bi cîhanîna berpirsiyan rast e mühîm e lêbelê divê garantiya yasayî jî baweyekî were rojeve. Ji ber vê jî cara çekên xwe dayinin vê carî jî ew ê çekê xwe dayinin mesela divê ez çûm wê derê ez bûm şahed jî yên ku hatin çekê xwe danîn pir xweş îzah dike Gülten Kişanak bi Tirkî de axife mixabine nikarin bidimê dibê ew meşa wan ya bi heybet wextî ku ji wan merdîwanan dadiketin dihatin û çekê xwe şewitandin cardin bi serbilindî berê xwe dan çî û hilkişiyan çûn. Zemanê berê di pêvajoyên berê de ev kes dihatin Tirkiye û diketin hepsê.
ji ber vê yekê divê niha edî me ji tecrübeyê xwe derxistiye ku nehatin Tirkiye. Ev cara yekeme tiştekî wisa dibe. Yani bê garantiyekî yasayî mirovên ji bo aştiyê dihatin, tev dihatin girtin. Divê me ev yekdît di vê pêvajoyên berê de erê mühim e dibe her tiş lê belê rast e garantiya yasayî lazim e bawekî divê were rojevê ji ber vê jî vê carê hatin çekê xwe danîn lê belê nehatin Tirkiye. Vegeriyan serê çiyê cardin. Ev rewş jî ferq û cudahiya di navbera vê pêvajoyê û pêvajoyên berê de nîşan dide. Ji bo ku ew însan daxilê nava jiyana yasayî û siyasî ya li Tirkiye bibin divê em bikevin nava xebatan, em hewl bidin, tê bikoşin ji bo pêşîvekirina vê yekê jî elbet berpirsyarî dikeve ser milê me. Bi salan hate nîqaşkirin gelo PKK sedemek e yan jî encamek e. Dewletê tim digot ku pirsgirêka Kurd tune ye, pirsgirêka PKK heye. Bi vê argümanê hemû daxwaz, maf, azadiya milletê Kurd divê binpêkir, tune hesiband, daxwazên siyasî yên gelê Kurd hemî gotin çalakî, helbestên wan hatin krîminalîze kirin. Yani dibin navê şiddetê de, dibin navê PKK de daxwazên netewî ê Kurdan ji nedîtî ve hatin. PKK me pê deranî ku ne sedemek e, encama tiştekî ye. Yani ew sedem nebiya PKK dernetket holê dibêje Gültan Kışanak. Li holê pirsgirêka Kurd heye, doza Kurd heye. Li gel pêngavên ku hatine avêtin hemû kesî dît di rastiyê de PKK encamek. PKK û çek encamek e ku pirsgirêka Kurd ew derxistine holê. Yani pirsgirêka Kurd biye sedem ku PKK derkeve holê. Ya PKK pirsgirêka Kurd ne afirandiye. Duy manê de dibêje. Gülten Kışanak balkişan ser pêngavên ku wê ji neho bê şûn ve bêne avêtin got sê tişt hene divê bi lez werin bi cîhanê. Yek divê bi lez û bez serarastkirineke ku hemû kesan legal bike. Daxilê nava siyaseta demokratîk bike divê were avêtin. Ya duyemîn ew e divê astengîn li pêşiya maf azadiyên serekeyên gelê Kurd werin rakirin. Ev mesele bes ji çekan pêk naye. Ewceyî bi veguherandina demokratîk heye. Binêrin. Yek divê hemû kes yên li Ewropayê, yên li zindanan, yên li serê çiyê hemî kes werin daxilê nava jiyana sivîl, jiyana siyaseta demokratîk bibin, divê rê were vekirin li pêşiya van însanan. Gelekî mühim e. Divê manê da tê gotin xebata ji bo Kurd û Kurdistanê nebe suç li Tirkiye. Daxwaza yekem ya Gültan Kışanak ev e, ya duyem jî astengîn li pêşiya maf û azadiyên serekeyên gelê Kurd werin rakirin. Yani heqê milletê Kurd ê netewî çi heye, çi tune hemî heqê wan were naskirin. Ya siyem jî divê azadiya fîzîkî ya birêz Öcalan were dabînkirin, garantîkirin. Yani dikare di derheqê vê mijarê de yasa werin derxistin, hewcedariyekê huquqa navxweyî ya Tirkiye heye. Ev meseleyekî hevanno, niha ez cih bidim daxuyaniya birêz Duran Kalkan ka çi dibêje piştî merasima şewitandina çekan a haftina wî gelekî giring e. Ez ji destpêkê ve bînim bîra we di wê merasimê de gelekî hevalê me ê rojnameger yên navnetewî û yên Kurd hatibûn dawetkirin vexwendin. Ew lêborîn dixwaze ji van rojnamegeran dibêje ne de destê me de bû. Rojên destpêkê me hûn vexwendin rast e. Me cî ji were amade kir lê belê ji ber ku organîzasyona şewitandina çekan ne tenê di kontrola me de bû, aliyê din jî hebû. Aliyê din bi îsrar nexwest rojnameger werin wê derê bibin şahit. Divê me jî em jî li gorî prensîbên vê merasimê tevgeriyan. Prensîbê vê merasimê me tenê dananî. Dualî divê me danî. Mecbûr em jî li gorî wan tevgeriyan. Em lêborîna xwe dixwazin ji hemî rojnamegeran dibêje Duran Kalkan. Ez pêşîviya bibêjim ji bo hevalên me rex dikin. Ji ber ku gelek hevalê me mağdur bûn. Çûn wê derê bi rojan man û paşê jî nekarîn biçin jor. Niha cî ku lê dixebite Akademiya Zanistên Civakî ya Abdullah Öcalan e. Li wê derê dixebite endamê vê akademiyê ji xwe re wisa dibêje Duran Kalkan. Bersiv dide pirsên hevalê me Mahîr Üzmez. Mahîr Üzmez jî yek ji hevalê me li Ewropa dixebitî û ji bo şopandina vê merasimê çû heremê. Ew jî bi hefteyan li wê derê ma. Niha firsend dîtiye û biçe cem birêz Duran Kalkan hevpeyvînekî pêra çê bike.
li ser navê medya haberê. Ev jî bi vî şeklî. Niha Duran Kalkan ragihand ku gerîlayan bi merasima şewitandina çekan îspat kiriye ew ji bo tekoşîna siyasî ya demokratîk amade ne, teqezî li ser pêwîstiya derxistina qanûnên entegrasyona demokratîk û azadiyê kir. Duran Kalkan dirêj behsa entegrasyonê dike. Yani firqiya navbera asimilasyon û entegrasyonê bas dike. Îdî qesta wî çi ye divê me serî de nizanim ama entegrasyona ku em jê fehm dikin civakên Kurd, Tirk, Ereb divê entegrê hev bin. Yani bikaribin bi hev re îdare bikin. Yani merû hev û du îdare bike. Tirk li gorî çand û kültûra Kurdan hinekî xwe nerm bikin, em li gorî Tirkan, Ereb li gorî me her duyan bi vî şeklî entegrasyonekî yani harmoniyeke civakî ya çand û kültûrî. Bi vî şeklî merû dikare pênase bike ama bi şertê parastina urf û adetên resen. Bi şertê ku tu milletekî din zextê li milletekî din neke, merûv hinek vê entegrasyonê bi vî şeklî dikare li ser bixebite jî. Yani entegrasyon ne tenê Kurd entegre Tirkiye û Ereba bibin, Ereb, Tirk, Faris jî entegreyên civaka Kurd bibin. Ev gelekî girîng e. Ez bê şîrovê heta da wî bixunim hevanna. Duran Kalkan di bernameyekê taybet ya medya haberê de li ser pêşhatinên pêvajoya çareseriyê nirxandinên berfireh kirin, berpirsê Peyablind yê PKK Duran Kalkan da zanîn ku wangavên dîrokî avêtine êdî dor ya Tirkiye ye. Piştî 26 sal û 10 rojan dîtin bihîstina dengê reberapo ya birêya vîdeoyê dîrokî bû ji bo me em hemû xistin navekî kelejanekê mezin. Ev yek encama têkoşîna 27 salan ya li dijî komploya navnetewî bû, îspat kir ku hewldanê me bi encam yani gîştine encamekî. Baweriya me tu carî bi mayîndebûna sîstema îşkenceyê ya li İmraliyê nehat. Pêvajoyê carekê din îspat kir çareserî bi reber Apo dibe, lê divê em ji bîr nekin di şert û merjên reber Apo de guhertineke ciddî çênebiye, sîstema rehînetiyê hêjî berdewam dike. Gerîla bi şewitandina çekan peyamekî da, sembolîk bû, mesajekî daye. Duran Kalkan amaje bi merasima şewitandina çekan jî kir got, bangewaziya reberapo di nehê tîrmehê de wekî destpêkekî bû. Merasima 11 tîrmehê ew temam kir. Ez hemû hevalên jin, mêr ên ku bawekî serkiftî bi dîsîplîn bersiv dan vê bangê pîroz dikim dibêje Duran Kalkan. Em spasiya hemû kesan dikin ku wî yek û kedawan di vê xebatê de heye. Bi taybetî em spasiya rêveberiya yenekê pedekê dikin, wekî mazûvan bûn. Yani divê pedekê rêveberî karmendên wê divê tev malûvanî û tevkarî kirin ji vê meselê re spasiya wan dikim. Vê merasimê rastiya gerîlayên Apoyî nîşan da, gerîla îspat kir ku ew ne evîndarê çekê ne, ji neçarî ji mecbûrî serî li tekoşîna çekdarî dane. Dema ku îmkan derfet çêbibe ev gerîla dikare tekoşîna siyasî ya demokratîk bawê herî bi bandor bimeşîne. Bi vê merasimê re gerîlayan çekdanîna xwe jî eşkere kirine. Ji aliyê dîrokî ve divê em heqê şerê gerîlayan û berxwedana PKK ya 47 salan bidinê. Ev azadiya Kurd û demokratîkbûna Tirkiye bû, dixwazin dîsal vê yekê li vê derê bînim ziman. Dema ku dadgeha İmraliyê ragihand, binêre viraj tiştê balkêş hene, dibê dema ku dadgeha İmraliyê ragihand ku ew cezayê darvekirinê didin Rêzdar Abdullah Öcalan, dibê reber Apo çi got, ez ji cezayê re tiştekî nabêjim, lê ez xıyaneta li welêt red dikim, me tekoşîna demokrasiyê meşandiye. û ji salona dadgehê derket. Bi rastî dibêje Duran Kalkan, reber Apo, PKK tekoşîna demokratîkbûna Tirkiye dimeşandin, divê herkes vê yekê bizanibe, eger gel bi dengdanê biryarê bide, eger Kurd dewletekê cuda ava bikin, ez ê alîgirê wê bim. Got eger gel bi dengdanê yani bi raya xwe, bi dengê xwe biryarê bide, eger Kurd dewletekî cuda ava bikin, divê ez ê alîgirê wê bim. Yani her tiş bi demokrasiyê bi dengê gel mühim e. Yani gel çi bibêje ew e. De radikal demokrasî. Lê tu carî dijminahiya Tirkiye û civaka Tirkiye nekir dibêje. Berûva jî vê reber Apo
ew kes bû ku rastiya Tirkiye, rastiya Tirkmenan bi tevahî lêkolîn kir derxist holê hewda wê di hişçendiya Tirkiye'de cih bike. Pêwîst e ev rastî were dîtin, ev gerîla berhema vê hişmendî û têkoşînê ye, femkirina vê yekê gelekî girîng e. Niha dibe em dikarin bibêjin Duran Kalkan, wê pirs were kirin ka bi vê yekê çi qewimî? Gerîla rastiyekî îspat kir. Her kesî digot rêbera po bê bandor e, nikare tiştekî bike. Hate dîtin ku bê bandor e yan bi bandor e. Çi bû? Yani ji jotmeha par vir ve, yani ji 27 Sibatê ve vir ve, PKK dibêje gotin guh nade rêbera po. Ev tişt hatin gotin. Yani derkete holê ku newse ye. Hin kesan digotin gerîla çeka danayîn e. Hineka digot ev taktîkî ye. Eger dîsa derfet bibînin ew ê dîsa vegerin. Lê vê yekê nîşan da ku ew ne alîgirê tekoşîna çekdarî ne, ew ne heskiriyê çekan e, wan ji neçariyê ji mecbûriyê serî li wê çekê dane. Eger pêşiya wan vekirî be derfet çê bibe ev gerîla dikare tekoşîna siyasî ya demokratîk ba wê herî bi bandor bimeşîne. Ew ji bo vê yekê ji xwe amade ne. Wan tekoşîna çekdarî bi dawî kiriye, bi rastî wan çekê xwe daniye. Yani merasima 11 tîrmehê çekdanîna gerîleyan zelal kir. Êdî hemû gomanên bi vî rengî ji alî hatin rakirin. Tenê tiştê ku dimîne ew e, divê tedbîrên pêwîst werin girtin. Yani navnîşana wê kî be wê diyar be. Hin kes dibêjin êdî dora dewletê ye gavan bavêje. Niha Duran Kalkan tiştekî din jî lê zêde dike, di mesela çekdanînê de, di mesela şer da. Ew jî çima balkêşe? Çünkü bahsa ew ê dike. Di nava millet de tê gotin ku pêdivî bi şer heye, bi sîlah heye. Raya giştî Kurd, gelê Kurd, derdorên jinan dibê tirs û endîşî wan hene, fikarên wan hene. Herkes dibêje eger evana êriş bikin, PKK çawa dikare çekan dayîne, sîlahan dayîne. Yani di nava vî şerê de dibin bombardımanên dewleta Tirkiye'de PKK gerîla çawa dikare çeka berde. Yani dibê rast e mafdarin heqê wan heye wan pirsan bikin. Ev fikar di cî de ne, ev tirsa wan di cî de ye. Ez tiştekî ji wan re nabêjim. Divê naberê de ew komîsyona ku divê were avakirin, Kalkan behsa amadehiyên avakirina komîsyona li parlamentoyê jî kir. Got avakirina komîsyonê baş e, lê divê ji xeletiyên komîsyona 2013-14 ders bê stendin. Ew komîsyon bê fonksiyonma, divê ev komîsyon bi vî rengî nebe, divê komîsyon bi rûbirû başeroja xwe re rûbirû be. Yani tiştê xeletiyên bûne, kemasîn bûne, suçên bûne dibê wana bibîne. Divê qanûnên çareseriyê ji bo demokratîkbûna Tirkiye çareserkirina pirsgirêka Kurdan derxîne. Divê li dijî nêzîkatiyên nijadperest şoven ên ku dijmina hiya Kurdan dikin bisekine. Me wekî tevger gavê herî girîng gavê tune niha dora komîsyonê û parlamentoyê ye. Eger komîsyon gavê erînî bavêje, em ê baweyekî zêdetir bersiv bidine. Niha hevan komîsyona ku li meclîsê tê avakirin, gelo CHP wê tê da cihî bigire, cihî negire. Niha Özgür Özel, serokê CHP dibêje em divê komîsyona de cih digirin lê bi şertek. Niha ev pêvajoyek ku em di nav dane, eger tenê Kurdan û heqê Kurdan di nava xwe de bihewîne, dibê li dijî me jî terorekê ciddî were meşandin. Zext, êrîş, binçavkirin, girtin, avêtina ser şaredariyan, meseleya qayyum li şaredariyên CHP eger bidome, mana wî tune em divê komîsyona de cih bigirin û em tiyatro bikin. Çi ye ya rast dibêje? Divê pêşî meseleya demokrasî jî di nava xwe de bihewîne. Xebatên vê komîsyonê. Yani xebatên komîsyonê dibê mesela demokrasî jî, êrişa ser CHP jî, hemî werin sekinandin, mesela qayyum divê rabe. Neheqiyekî ciddî li me tê kirin dibêje Özgür Özel. Yani ji bo ku em divê komîsyonê de cihê bigirin, aniha dibê ne psikolojiye me dest dide, ne şert û mercê me dest dide. Çünkü sibê heta êvarê em bi wan êrişan re rûbirû ne. Ka sibê davêje ser kîjan mala, ka kî tê binçav kirin, ka kîjan şaredarî tê desteser kirin. Divê em çawa nava vê komîsyonê de bixebitin. Ji ber vê hinekî mantiqî divê tevgerin, pêşî
Peşi meseleya demokrasiya li Tirkiye peşi êrişên ser CHP werin seknandin jalî AKP ve paşê divê em tevlî vê komîsyonê bibin hem doza Kurd hem demokrasiya giştiya li Tirkiye em bi vê komîsyonê hebat bidin meşandin. Ev jî fikra wî ye hevano. Özgür Özel wisa dibêje belkî jî mafdar e. Yani divan şert û mercan de merov nikare tevlî xebatan bibe. Ji ber ku derdora wî jî zextê lê dike û wextê ku ciyê ku lê demokrasî tune be jixwe mesela Kurd jî çareser nabe. Yani ez jî divê qenaetê de me. Ne mümkün e yani. Yani hûn CHP heta da wî dikarin rexne bikin lê demokrasî divê li ji bo hemî beşên civakê be. Hevano ez hate ji we bixwazim. Silav rêz dem baş.